Balafirgeha Qamişloya navdewletî êdî bû para Kurdan. Yanî êdî wê Kurd wê balafirgehê îdare bikin, bi rêve bibin. Rêveberiya Xweser vê yekê dibêje. Dibêje wan balafirgeha Qamişlo nûjen kirine, nû kirine û ji niha û pê ve balafirgeh hem di warê aborî, maddî hem jî di warê îdarî de wê girêdayî encûmena cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser be. Ji dema ketina rejîma Esed ve balafirxaneya Qamişlo ji kar ketiye. Berî demekê dîmenên wê balafirgehê gihîştibûne Rûdawê, hûn dibînin ev ew dîmen in. Li ser wê bi zimanê Kurdî, Erebî hatiye nivîsandin. Her wiha bi Suryanî û Îngilîzî jî li ser balafirgehê navê wê hatiye nivîsandin. Ew jî dîmenên wê balafirgeha navdewletî ya Qamişlo ne hûn dibînin ku bi zimanê Kurdî û bi zimanên din li ser nivîse ye. Berê bi dema hikûmetê de yanî dema Beşar Esed de li ser wê tenê bi zimanê Erebî û Îngilîzî navê balafirgehê hatibû nivîsandin.